Temaşevanên hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em dîsa bernama Kurd Vizyon di Özgür Gün TV de ne. Di bernama vê hefteyê de em ê çend rapor dabinî pêş we. Temaşevanan delal dem baş. Raporta ku rola Brîtanya di şerê Iraqê de zelal dike îro hate veşandin. Ew rapor bû sedema gotûbêjên tund li Brîtanya. Lê pisporên siyasî hişyarî didin ku dibe ev rapor ji bo darizandina karbidestên vê demê neyê karanîn. Raporta lêkolîna li ser tevlîbûna Brîtanya di şerê Iraqê de îro çarşembê hate ragihandin û wa pê diçit dawî bi miştomiriyeka demdirêj bînit li ser eger û nexşa dagirkirina Iraqê. Karmendê berê yê Xizmeta Sivîl a Brîtanya dest bi lêkolînê û pêdaçûnê li ser 150,000 daykumenta kir ku bi têkrayî rexne li Serokwezîrê berê yê Brîtanya Tony Blair girt li ser şaştiya tevlîbûna digel Amerîka di şerê sala 2003 yê bo dagirkirina Iraqê. But the questions for the inquiry. Pirsên komîta lêkolînê ew bûn ka çend rast bû pêdivî bû dagîrkirina Iraqê li sala 2003 an bihête kirin û ka çend Brîtanya amade bû li ser encamên şerî Brîtanya tevlî dagîrkirina Iraqê bû. Ji berî bijartên bi aştî bû nehêlana çekê komkuj bi kar bînît û operasyona leşkerî li wî demî ne bijara duê bû. Raporta lêkolînê ji du milyon û 600,000 peyva pêk diet û bûye egera cudaberiyeka siyasî li Berîtanya ewa li sala 2009ê hemû leşkerê xwe ji Iraqê vekêşay piştî 179 serbazên Berîtanî û 4500 serbazên Emerîkî hatîn kuştin û pitir ji 100,000 Iraqiyan jiyana xwe ji dest da û Iraq yekkeftî di şerekî taîfî û tîrehî de ku rêxweş kir bo peydakirina komelên çekdarên terorîst wekû DAIŞ'ê. Lê pirs ew e, erê Serokwezîrê Brîtanya Tony Blair wê bête berpirskirin? The decision to go to war in Iraq and to remove Saddam Hussein from power. Biryara çûna şerê Iraqê û ladana Sedam Hisên bi hevpeymaniya pitir ji 40 welatan bi rêberatiya Amerîka girîngtirîn û zehmettirîn û nexweştirîn biryar bû. Ez bi durustî bê behane berpirs im. Ez li hestê malbatên qurbaniya tê digehim. Bi awayekî çi peyv nabin bo kêmkirina êşa wan. Eger raporta lêkolînên li ser neqanûnîbûna şerê Iraqê bit, lê dozgerê giştî yê wî demî yê Brîtanya Lord Goldsmith dibêjitin dagirkirina sala 2003 yê qanûnî bû. Lê bizavkarên dijî şerî û malbatên qurbaniyan bawer dikin qanûnî û neqanûnîbûna şerî divê dadgeha tawana nêvneteweyî li ser vê pirsê rawestit. Jimareka zoriya xelkê bawer dikin divê Tony Blair di dadgeha tawanên navnetewî bête dadgehkirin. Serbaz têne dadgehkirin lê siyasetvanin direw li gel me kirin, nayêne gunehbarkirin. Lê boçûnên xelkên li jêr rejêmên diktatorî jiyan ladana van rejêma bi her bihaneyekê bit bi serkeftin bo azadiyan dibînin. Rakirina Seddam û diktatorên weke Seddam, weke Beşar Esed û hemû diktatorên welatên Ereban Di baweriya min de van kesan, va diktatora bêtir xelk, bêtir miletê xwe kuştine ji van kesan. Ji bo me weke Kurd, weke neteweyên gelek netewa, rakirina diktatora weke Saddam û weke xeyrê wa ev baweriya min de ev bi xwe serkeftinek e. Iraq yekkeftî di aloziyên taîfî piştî binyadên hikûmetê û yên leşkerî li serdemê Saddam Hisênî hatine hilweşandin ku Serokwezîrê Brîtanya Tony Blair dête gunehbarkirin bi qebekirina zanyariyên derbarê çekê komkujê Iraqê bo bidestxistina piştevaniyê bo şerî. Lê Tony Blair vê boçûnê red dikit û dibêjitir hikûmetê zanyarî wekû xwe bikar înan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Serokê Amerîka Barack Obama cejna Remezanê li cîhana misilmanan pîroz dike. Serok Obama ser navê xwe û xanima xwe Michelle Obama daxuyanîk weşand û tê de cejna Remezanê li hemû misilmanên Amerîka û li cîhanê pîroz dike. Bi sedema hatina cejna Remezanê Obama got ew ê misilmanên Amerîka heta dawî biparêzin. Obama her wiha xemgîniya xwe ji bo kesên jiyana xwe di tundûtûjiya terorê de winda kirî anî ser ziman. DAIŞ rojên dawiya Remezanê êrişên xwe yên terorî zîde kiriye û ev nîşa dike ku ka DAIŞ gefek çawa ye bo jiyana mirovan. Agahiyên berfiratir di vê raportê de ye. Dumahiya Remezanê li çend welatên Ereb û Musulmanan xwînî bû. Derba herî mezin bi xelkê Bexdayê keft. Encamê teqîna xwekujiya roja Êkşem 250 kuştî bûn digel jimareka mezin a birîndaran. Erebistana Siûdî ji van renge karên terorîstî neparastî bû. Li nêzîk yek ji mizgeftên herî pîrozên musulmana li Medîna ku gora pêxemberê musulmanan tê de ye, teqînek xwekujî bû. Berî wêna li Bangladişê Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, berpirsyariya xwe ji karên tîrorîstiyên dijî biyaniyan li Dhaka ragihand. Diyar e nexşekêşên van hêrîşan mebestek sereke heye ew jî ew e, ev komela radîkal li pêş çavan bimîne wek rêxistiya herî xwênrêja cîhanê û gefe li ser şaristaniyetê. Ew karên tîrorîstî çi li Amerîka, li Ewropa, li Tirkiya yan li welatên Ereb û Musulmana bi fermana rêberên DAIŞ bin yan bi handana wan bin yan bêyî agahdariya wan jî bin, Cîhan şepirze kiriye û ew tirs bela vekiriye ku heta eger ew serketinên sembolîk bin ji DAIŞ re, lê têgihiştinek wesa bela dike ku ew bûye tevgerek rawestandina wê bi zehmet e. Karbidestên Emerîkî dibêjin tevî şikestinên DAIŞ li meydanên şeran li Iraqê û li Sûriya lê wê şiyan heye Xwe bigehîne armancên ne gelek parastî li çendîn welatên cîhanê. Li meha borî bi rêveberê Dezgeha Zanyariyên Emrîkî CIA gote civata sînatoran, hewlên Emrîkî şiyanên daiş ji nav nebirine. Ji aliyekî dî ve rêberên vê komalê baş cihê karên terorîstiyên xwe nas dikin û dizanin kengî hêrîşa bikin. Digel hindê û hevdemî vê xwinriştinê misilmanên cîhanê eger hinekê bi tirs jî belê cejna Remezanê dikin. Ev ca çi weka erkekî olî be yan jî ji bo bersîngirtina komelên terorîstiyên weka DAIŞ be. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka. Do êvarê li taxa Salihiya ya bajarê Hesekê dora 20 kes di êrişekê xwekujî de jiyana xwe ji dest dan û gelekên din jî birîndar bûn. Êrişa xwekujî li hember firineke nane hate kirin û piraniya qurbanî zarok ji nav de kesên sivîl in. Karbidestên saxlemiyê didine zanîn ku bi dehan kesên din jî li nexweşxane ne û dermankirina wan berdewam dike. Rêveberiya Kantona Cizîrê ji ber êrişê Hesekê şîniya sê rojan ragihand û pîrozbahiya Eydê Remezana ji nav de hemî pîrozbahiyên heyî qedexe kir. Ji ber şîngirtina qurbaniyên êrişa terorîstî firoşker dikanên xwe venekirin û gel jî derneketin kolanan. Temaşevanên dera li Efrînê jî bi sedan malbat di roja yekê cejnê de serdana goristanan kirin û hezkiriyên xwe bi bîr anîn. Taybetî li goristana Şehîd Seydo dîmenên xemgîn û dilşewat hebûn. Ji ber li qiçkê min va li dewletan e nikanin werin ez bi qurban giya bim. Min dixwast keça min jî were banke bêhûçê şehîdê serbilindê. Nav xweşê, nav giranê. Te di Heleb da çiqasa kir. Tu di sala tu bû. Te kar kir. Te şer kir. Mixabin hin dayik hene ku nikarin li ser hezkiriyên xwe bigirîn û duayan bikin ji ber ku gora zaroka wan nediyar e. Bi qurban şehîda gişt dikabin. Şehîdî gîwekê me ne. Bes ez tirbê lawî xwe dixwazim. Ez digerim, digerim, diftilim. Ez kêlkê lawî xwe nabînim. Ez şehîd, ez bi qurban şehîda gişt dikabim. Şehîdî gîwekê hebin. Bes kêlkê me re başqa ye. Kêlkê me re, me re vedihese. Em hevîdar in ku serî de Kurd hemî bawermend bikaribin cejnên peşerojê bi bê kuştin û bê bêhî di nav şahî û aramî de pîroz û bimbarek bikin. Şerê dirêj ya dijî DAIŞ'ê bûye sedema têkçûna aboriya herêmê Rojavayê. Xelkên Kobaniyê di vê rewşa xirab de hewl didin ku cejna Remezanê pîroz bikin. Peyamnerê Dengê Amerîka Mehmûd Balî ev raport amade kiriye. Tevî rewşa şer li hewrdora herêmê welatiyên Kobanê cejna Remezanê pîroz dikin. Çend rojan berî cejnê welatiyên Kobanê daketin çarşiyan û pêdiviyên xwe kirîn. Firoşkarên Kobanê dibêjin em ne înabin ku kes cejnê pîroz bike ji ber rewşa aborî ya xerab û şerê ku diqewime. Lê tevî wê jî welatî daketin çarşiyê û dayîn û standina me baş bû. Firoşkaran diyar kir ku bazara wan ne li gor salên borî bû. Tevî vê herbê û tevî vê ezmê îqtîsadî ku miletê da me îna nekir yanî bi vî şiklî bê şixul û hereket û qerbelix û milet. Erê milet ya êdî bes muqarene nabe bi du sala berê re teban bes yanî new'en me meqbûl e yanî rind e. Cejna Remezanê hîsa li Kobanê taybet e ji ber ku di heman dem de opersyona Minbicê dewam dike û rojane cangorî û birîndar digihîjin Kobanê û dilê her kesî xemgîn e. Hatina cejnê hinek kêfxweşî kir dilê Kobaniyan û rewşa şer ji xeyala wan dûr xist. Welatiyan da zanîn ku cejn ya zarokan e û divê ku em wan ji vê kêfxweşiyê dûr nexin. Roken Îsa welatiyeke ji Kobanê ye diyar dike ku jiyankê dewam ke tevî zor û zehmetê û divê ku em xwasteka kesên ku dixwazin kêfxweşiyê ji nav me rakin bi cih neynin. Wala rewşa eydê cema xweş e yanî eynî şer e ew e bes yanî heyat yanî em bê istimrar dike yanî em nikanin bisekinin dibê eyd yanî eyd e yanî hebê wala tune bê em kî li eydê xwe bimeşîne we jî vedigerê îradê Kobanî miletê Kobanî. Erê dawî heye şer heye bes pir xweş e bil'ekis tê bî zorî em cilan dikirine darin û tên bil'ekis lazim e em kêf xweş bibin em va tişta bîr bikin erê berê em hiznî bûn sê bî DAIŞ û bes dîsa pir xweş bû. Da çend rojan dê cejna Remezanê êş û xemgînî ji xeyala Kobaniyan dûr xê. Lê şerê ku li hewrdora herêmê diqewimê her tim metirsî dike dilê xelkê Kobanê. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê. Li Bexda jî tevê pela tund û tûjiyên vê daviyê ku ji 200 pirtir kes hatine kuştin, gel hewl dide ku di van şert û mercên dijwar de Eyda Ramazanê pîroz bikin. Barê asayîşa Bexda berev aloziyeka bêsinûr de diborî. Nexwesme li dûr wan karesatên dawiyê bi taybetî ew li taxê Kerrada hatibû encamdan û sedan kes derencama vê kara terorîstî bûne qurbanî û dijwarî birîndar bûn û karîgeriya wê jî gehişte destvekêşana Wezîrê Navxwe ya Iraqê. Qeddemt istiqaletî. Min îro dest ji karkêşana xwe pêşkêş kir û ji rêzdar Serok Hukme re dişînim da ku biryara guncay bistîne. Yanî rewşa saziyên ewlekariyê çareser bike çareseriyek rastiyane Nek bi tenê gotin, nek tenê vekêşana alavên ewlekariyê. Eger alav vekêşan alternatîf çi ye? Divê çareseriyek bingehîn di saziyên ewlekariyê de bihê kirin. Sebaret bi şêlibûna barê emnî, şeqam û bazarên Bexda vala ne. Nexasma di van rojên cejnê de wek tête berçav ku paytexta Iraqê vê cejnê saz nake. Li gor rewşa aloz ya ewlekarî û peqînên kerade dê cejn hêt. Êraqî vê cejnê pîroz nakin. Ji ber vê roja reş, roja peqînên kerade. Kerade ji herêmên girîng ên Êraqî ye. Xelk rahatîne li wêrê. Êraqî ji hemû herêman di cejna de qesta kerade dikin. Lê peqîna xwênawiya li vî bajêrî, li kerada xemgîn, dê li Êraqê cejneka xemgîn bît. Raya welatiyan bi diltengî ve û bi kirasê xem û ceriksotî ve radigehînin. Ku vê salê cejna xwe nagêrin. Cejn ev sale xirabtir e ji hemû salên borî. Teqîna Kerrada dilê bi sedan kesan şikand. Ev çend sal e ez cejna kesê nakem. Ez tenê cejnê ji bo zarokên xwe dikem. Hevsozî digel birayên me û zarokên me ew ên xwîna xwe kirîne qurbanî li Kerrade. Ev e ne cejnekî asayî ye û em cejnê nakîn. Bi girî û rûndikan cejna Remezana vê salê li Bexda bi kirasê reş tête sazdan û nahête zanîn ku ev e dawiya karesatan e an jî paytexta Iraqê dê rojên alistir xwe vebînîtin. Salih Bamarî Dengê Amerîka, Bexda. Piştî şerê dijî DAIŞ li Ezazê rêya vî bajarê ew ku bo gihiştina Sûriyê hatiye girtin û girtina vê rêyê bandorekî gelek xirab daniye ser roja ser jiyana rojane ya herêmê. Agahiyên berfirehtir di vê raportê de ye. Ji ber ku hinekî şer li herêma Şehbayê navbera Hêza Sûriya Demokratîk û rêxistina DAIŞ'ê rawestiye, em dikarîn bigihîştina xala dawî li hember rêxistina DAIŞ'ê li gundê Herbilê. Vê xala bi navê Motitnên yan jî Mirin Dudu. Ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê her tim hewl didin vedizînî herêmê bikin. Her wiha bi hemû cureyên çekan her tevgerekê li vê derê armanc dikin. Taban em gidiya dibînin em ew nokin. Ê çanda gotin cem ev derê me heq cûnî gine em derketin. Yani em pê nehesin dizi tê me der. Bî musafaha tişt donkî. Ê deryo de mokînak tim mokînak derê tişkî xwe tim hember me ye. Ê dibînin tim xwe me sêr dikin. Dibînin em tişkî şoş dibin tên dovên me. Şervanên Eniya Kurdan yên girêdayî Hêza Sûriya Demokratîk li vê xalê bi cih dibin. Her tim hişyar in. Li nêzî mirinê jiyan dikin. Tevî wê moralên xwe gelek bilind in. Hêviyên bi serkeftinê li dijî rêxistina DAIŞ'ê her tim di bala wan de ye. Her bil derî wê de ye. Yek caro tên keşfê xwe dikin em dovê dê. Tên nov zeytûn û viderê serî doro ve vi neqlê dudiyê tên û em li gidiyo dixin der û direvin derin. Her bil derî wê de ye. Em hoşê viderê. 3.4 gund gindiyo bi derê hene û şola nêzîk der em ê gindiyo ew bikin em ê. Tevî ku hemleya Hêza Sûriya Demokratîk li Minbicê û Reqayê berdewam e. Li vê derê li herêma Şehbayê niha şer rawestiye navbera Hêza Qesedê û rêxistina DAIŞ'ê. Li nuqta dawî yê bi navê Motitnên ya Hêza Sûriya Demokratîk navbera wan û rêxistina DAIŞ'ê. Emîne Misto, Dengê Amerîka. Niha jî em çîroka xemgîn ya Sîbel Çapraz temaşe dikin ku di 27 meha 11 mijdarê de bi guleya polîsê hatibû birîndarkirin. Sîbel Çapraz endama Meclîsa DBP'a bajarê Hekarê bû û di meha yazdê de di dema operasyona xendekan de bi çekan birîndar bû. Sîbel 15 caran ji milê xwe û ji zikê xwe emeliyat bû. Niha roviya wê ji derve ye û ling û milê wê nagirin. Pênc meha li Stenbolê li nexweşxanê hat dermankirin. Lê di meha Adarê de bi hiceta ku ew endama pkk ye hat girtin û şandin girtîgeha Bakirköyê. Li wê derê jinên girtîgehê de alîkariyên dan Sîbelê. Lê du hefte berê bi biryarek cihê Sîbel hat guhestin û ew şandin Îzmîrê. Li wir di menzelek de tenê ye û nikare li xwe binêre, pêdiviyên xwe yê rojane bi cî bîne. Divê Sîbel çar emeliyatê din jî bibe ku dikaribe pêdiviyên rojane bi cî bîne. Malbata Çapraz dibêje Sîbel ji aliyê polîsan ve hatiye birîndarkirin lê medya Tirkî îdia dikin ku Sîbel di dema pevçûnê de bûye mertala zindî û di nav şer de maye. Di halê de halê bê hal hene ma 14 15 emeliyatê kirine. Hekî ez baqir kuyî çûma sera me te dît çi halê min çinebû. Ma Xweda heye heta ez çûm tatim çi hal bû min çinebû. Dayika Dilşewat destnîşan dike ku dema ku Sîbel li Stenbolê di girtîgehê de bûye hevalên wê alîkariyê dane wê lê niha bi serê xwe ye û rewşa wê gelek xirab e. Ez dixwazim keça min dane min, ez keça xwe bibim me dixtore ez ê dema emeliyat kirim. Bo çi vê ezabê danê? Ma guneh nîne? Xweda çi nîne? Birayê Sîbel Necîp Çapraz jî behsa bûyera ku Sîbel tê de birîndar bibû dike. Dekan kir, xwişka min jî mehelê bû, gel birîndar bû. 2015 de hate birîndarkirin. Teqrîben ew e neh meh e em vê ezabê dikêşin. Birayê Sîbel destnîşan dike ku ji ber ku Sîbel beşdarî daxuyaniyek bûye doz lê hatiye vekirin û bi hiceta ku endama PKK'ê hatiye girtin. Her wiha ji bo piştgiriyê bang dike ku Sîbel were berdan. Bo wê çendê em însanêt vicdan hene, em hez dikin me re alîkar bin ku em vê neheqiyê em derkine holê. Navçeya Îzmîrê li girtîgehê bi serê xwe di menzelekî de dimîne lê nikare pêdiviyê xwe yê jiyanî jî bibîne. Ji bo ku Sibel dikaribe pêdiviyê xwe yê jiyanî ê rojane jî bibîne lazim e ku çar emeliyatên giran ên din jî derbas bike. Lê li benda alîkariyê ne. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Bombardimana balafirên dewleta Tirkiye ya li Herêmê Kurdistanê jiyana vi xelkên xwecihî têxe xeterê de. Kesên li vî gundî dijîn dengê xwe bilind dikin û acizbûna xwe tînin ser ziman. Firokên cengî yên Tirkiye di berdewam in li ser birdumankirina deverên Herêma Kurdistanê. Li vê dawiyê bi rengek berfireh gundên ser bi nehya Çemankê ve li qeza Amêdiyê birduman kirin û zerer û ziyan bi gundên Girî, Xaleta, Bayxêrê û Kayê keftin ji egerê vê birdumankirinê. Gundê Girî gundek ava ye û xelk mer û malatî û mêşên hêgvînî û rez û bîstanan sexbêr dikin. Me jî qesta wî gundî kir da ku ji nêzîk xelkê gundî bo me behsa zerer û ziyanên xwe bikin. Evî gundî yanî vê govê dengê teyara eyalê me jî zanît. Yanî zanît kîşko şerî ye kîşko êdî ye. Em ricayê ji hikûmetê dikeyn. Em ricayê ji cihê peywendîdar dikeyn. Yanî bên îlacekî li vî miletî bikin hudûd û hudûd. Yanî li rêko revînê me nîne enfal gele vê evel enfalê meztir e. Enfalê enfalê em xwe di rexekî ve direvîn yê enfal enfal bû yê dî. Yê dî bi xwe yê mirtah bû. Yanî vê govê em çi bikeyn? Yanî ev vî pezî, vî molatî, vê vê selîqê, vê gundo, vê avedanê da bo te bêjim em yanî ev ziraeta hemû me kirî em kî ve birevîn? Çi rêka revînên me hene? Ev yê bi nav kotanê di pezî keftîn, yê bi nav kotanê di pezî keftîn û betilê seyarê di me keftîn û eyalê me xanî ve xanîn me jî hemû sebbenîn in. Yanî em ê li bin xaniyê di dora hişta hindek. Lî bera ve ew soç me ne yê yê biçûk û hilva kolona xir kirîn. Da bo te bêjim hat teyarê vêre de aha vêre. Aha aha da bo te bêjim 300 300 metre ya dûre li vî kevrî de yanî tu tivengê lê bidey. Soç me tu dê tu berê wê ve bidey tu boriya te ne ku hêvel divirît. Çendîn zerar û ziyan dewr û berê gundê me keftin û taybet gundê me çunku gundê me tenê li va menteqaya ava ye. Bo hindê Tirkiya qesfa li vêrê kir û çendîn baregahên PKK ku li ev baregah jî nebûn bordûman kirin. Û gaza va bordûmana hate ser gundê me û metirsiya û biçîk tirsiyan. Eve gundê Girye ser bi nahiya Çemankê ve. Ew gunde yê ji layê firokên cengî yên Tirkiye hatiye burdûmankirin ku zerer û ziyaneka mezin bi vî gundî keftibû û dîsan jî metirsiyeka mezin li gundî peyda bû. Ev mêşe projeyê mêşên Higvîn ye ku bi kêmatî heta deh xêzanan bi dahatiyê van mêşan dejîn. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Gundê Girî. Gemiyek bi navê Lady Leyla rûyê xwe daye giravên Gazayê. Desthilatdarên her du aliya dibêjin barê vê gemiyê yê bibe avakirina hevalbendiyekî nû. Dirêjehiyên di vê raportê de ne. Piştî aloziya şeş sala dewleta Tirkiye û Îsraîl hewl didin ku dest pê vekirina rûpelek nû ya têkiliya bikin. Pirsgirêka sereke ya di navbera her du aliya de ambargoya Îsraîlê ew e ku danî li ser Xezayê. Berê şeş sala gemiyek bi navê Mavi Marmara ji Tirkiye rê ket û rûyê xwe dayîbû Xezayê. Lê belê hêzên ewlekariya Îsraîl êriş li ser vê gemiyê kirîbû û di encama êrişê de deh hemwelatiyê Tirkiye jiyana xwe dest dayîbûn. Piştî şeş sala her du alî hatin ba hev û peymanek ya çareserkirina pirsgirêkên di navbera xwe de îmza kirin û berhema yekemîn ya vê peymanê gemiya bi navê Lady Leyla ye. Ev gemî bi 10,000 tûn barê xwe ve rûyê xwe daye giravên Xezayê û roja yekşemê gihaye vî bajarî. Piştî hevpeymaniya di navbera Îsraîl û Tirkiyê de ev gemiya pêşîn e ku gihişte Xezayê û hin gemiyê din wê bigihêjin Xezayê hilgirtîne bi alavê pêwîst ji Filistîniya re. Ev gemî berhema yekemîn e ya vê peymanê, ji ber wê jî ew gelekî girîng e. Aliyê Îsraîlê jî keyfxweşiya xwe ya derbarê vê peymanê anî ser ziman û dibêjin pêvajo ji aliyê Îsraîlê ve hatiye lezandin. Ev nîşana yekemîn a vê peymanê ye. Piştî peyman di navbera her du aliyan de hatiye îmzekirin, ev gemî birêketî ye û niha gîhaye vê derê. Aliyê hikûmeta Îsraîlê piştevaniya girîng daye vê peymanê. Bi taybetî ev gemî berî cejnê gîhaye vir û ev nîşaneke baş e. Her du alî bawer dikin ku ev gemî yê bibe gava yekemîn bo avakirina têkiliyên xurt. Ji aliyê hikûmeta Tirkiye parlamenter Veysel Kaynak keyfxweşiya milê Tirkiye anî ser ziman. Ama geldiğimiz nokta itibariyle. Aliyê Îsraîlê lêborîn ji me xwestiye, di heman demê de wê tazmînatê bide malbatên kesên 2010 an hatibûn kuştin. Ambargoya li Xezayê hatiye sistkirin. Ev gavên giring in di vê peymanê de. Armanca me ya yekemîn hem Felistînî hem jî hemû mirovên li cîhanê bi dilekê şad jiyana xwe berdewam bikin. Gemiya bi navê Lady Layla dest bi valakirina barê xwe kiriye. Hêviyê herî mezin ya di navbera her du aliyan de ew e ku barê vê gemiyê bibe destpêka havelbendiyek nû. Ji aliyê Filistînê ji Balyozê Îstanbulê Fuat Mustafa keyfxweşiya xwe anî ser ziman. Tişta rast ku ev gemî wê bigiha Filistînê, ev nîşaneya piştgiriya Tirkiya dide me. Têkiliyên di navbera her du aliyan bi bûyerek ya gemiyek berê çend sala têk ve çûyî û niha dîsa gemiyek gihaye giravên Xezayê û bûye sembola hevalbendiyek nû. Barê vê gemiya nû xurtkirina hevalbendiyê ye û dema pêşiya me yê nîşa dike ku ka berhemên peymana nû yê kîjan deriyên dîn ji veke. Serokê Amerîka Barack Obama di kempeyna hilbijartina seroketiyê de tevli Hillary Clinton bû ku ew bikare hilbijartina qezenç bike. Hêviya Obama ev e ku Qesra Spî ji Clinton re bihêle ku polîtîkayên wî piştî serokatiya wî jî berdewam bikin. Obama bi dilgermî piştgiriya xwe bo wezîra xwe ya derve ya berê diyar dike li pêş jimareke mezin a xelkê li bajarê Charlotte wîlayeta Carolina Bakur. You are going to have a very clear choice to make. Dê we bijareke pir zelal hebe di navbera du nerînên ku bi awakî bingehîn ne yeksan in. Li dûr cihê ku Amerîka berê xwe pê de. Û ev ne bijare di navbera çep û rast de, demokrat û komariyan de, ev bijare di navbera gelo em ê xwe bi hind xeyalên buhêrek ve girê bidin an em ê li siberojê binêrin, gelo em ê doza Amerîkayekê bikin ku kar dike ji bo hemûyan an tenê ji bo çend kesan. Obama û Clinton di axaftinên xwe de bal kişandin ser siyaset û nerînên xwe yên nêzîk bo hev li dor siberojê. Tiştê herî girîng ew e em ê li ser nerînekê ava kin ku Serok Obama her helmet bo wê kiriye. Nerîna ji bo siberojekê ku em dikarin tiştin mezin bi hev re bikin ne wek wîlayetin sor û şîn lê wek wîlayetin yekgirtî. Niha piştgiriyeke gelêriya bilind bo Obama heye û piştgiriya wî pêşbîne alîkarî û hêzê bide kandîda Partiya Demokrat a Serokatiyê Clinton. Tê zanîn helmeta Clinton hinekî dikeve bin bandora bikaranîna wê bo êmêleke taybet di karê wê fermî de dema ew wezîr bû û kêmbûna piştgiriya gelêrî bo wê berdewam e di piraniya rapirsînan de. Diyarbûna Obama û Clinton bi hev re tê piştî çend demijmêran ji ragihandina birêvebirê FBI James Comey ku ajans dê çi gunehkariyan arasteyî Clinton neke. Ev ragihandina ku ne bi dilê berbijarê komarî Donald Trump bû. She sent vast amounts of classified information. Wê jimareke mezin a agahiyên taybet şandin. Di nav de jî hin agahiyên ku hatin binavkirin wekû agahiyên herî dizî û ji bo vê yekê FBI got ew xemsar bû û ez jî dibêjim ew dê serokeke qet ne baş be. Trump dibêje nirxandina FBI belge dike ta kîjan astê sîstem bi berfirehî sexte ye. Salih Temîjer, Dengê Amerîka. Berbijêrê Komarî yê Serokatiya Amerîka Donald Trump roja Sêşemê li wîlayeta North Carolina got Iraq bûye zaningeha terorîzmê. Trump di axaftina xwe de got Saddam Hussein kesekî xirab bû, gelek xirab bû, lê wî terorîst dikuşt. Wî baş dizanî ka çawa terorîsta bikuje. Îro Iraq bûye wek zanîngeheke terorê. Eger mirov bixwazin bibin terorîst, wê demê berê xwe didine Iraqê. Ev gelek xemgîn e. Bi germbûna seqayê rewşa penaberên li kampa Asyaya Deşta Nînavê jî dijwartir dibe. Ji ber ku bi roj û şev tenê çend demjimêr elektrîk ji nûşberên kampê re têne dayîn. Werzê germayê li deşta Mûsil niha ji 40 heta 45 derecan derbas bîtin. Lewma ew awarên di kempa de û bi taybet ew ên bin çadira ve wesa diyar dikin ku havîna îsal pirsgirêkên wan gelek zêde kirîne. Mîna zaro gelek nexweş dikevin û mêş û mor gelek zêde bûyne û germatiyeka nesiruştî di nava xîveta de dirust bîtin. Dê kehreb nîne û germ e. Kehrebê yanî carna saet yanzdeh şêvê qut dikin heta saet çarî sibehê nayê. Ev roj wê nêva rojê qut dikin sê saeta çar saeta ew ê çawa alemê çawa qedîne. Leh muanatê wê zehf in e jî. Xwedê îşa bêjim te ishal çêd bêt. Heşerat zehf çêd ben. Yani germatî zehf mere da çêd kem. Yani germ bi van çadira da laylona ma bes kahrem nebê. Yani alim hemî çadira de revê hemî çin sih jî nîne. Nojdarekê bingehê saxlemiyê kempa Êsiya wesa diyar diketin ku hatina werzê havînê rêja nexweşan gelek zêde kiriye û taybet zaroyan. Wisa heke wexteke havîn bê derecetê heraret radibin gelekê radibin vêca ji ber hindê watan xasin li kampa de zanî cew û dî xedemat ne mutewefir in weke êdî xwe derecatê herarê radibin xasin zarok û ew cefaf li ba çêdibêt û xasin enwaê dayarî êd eshalê vomiting vereşandin ba çêdibê weko du her êdî emradê cilcî jî heyne gotî gotî skin skin infection û skin condition meten haletê cildî weke êl sen weke gotî sen stroke herqe şems roj pêvedan ew êdî jî heyne gotî emradî dî ê dixasin ê tuka roj pêve bidê ew ew jî heyne dike. Dê hête zanîn ku germatiya werzê havînê gelek bandora xwe li ser awaran kiriye ji ber ku hêza elektrîkê bi awayekê berdewam nîne û Lewma bûye sedema gelek nexweşiyên berbelav. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, qeza Şêxan. Temaşevanê hêja ev raporta me ya dawî ya vê hefteyê bû. Heta bername hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.